Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'du, Nama duê û rîsala duê ku min divêt evê namê pêşkêş bikem bo mirovê nivêşneker. Tarîkus selah, ew kesê nivêja neketin. Ya ew kesê ku tu welê hatî, te nefsa xwe mehrûm kirî ji hindê ku tu lezzet û tama îbadetî bibînî. Te nefsa xwe mehrûm kirî ji hindê ku ev nefsa henê lezzeta nêzîkbûna Rebbil Alemîn bibînîtin. Te ev nefsa henê mehrûm û bêbehr kirî ji hindê ku lezzeta û xweşiya sucdebirina bo Rebbil Alemîn bibînîtin. Te nefsa xwe ya bêbehr kirî ji vê çendê ku ev nefsa henê lezzet û xweşiya rawestiyana li beramberî Rebbil Alemîn bibînîtin. Ya ew kesê te nefsa xwe bêbehr kirî ji vê çende henê ku ev nefsa henê lezzet û xweşî û tama xwendina axiftina Rebbil Alemîn bibînîtin. Ev rîsala henê ya pêşkêş e bo te. Aha ev e rojîgir yê karê xwe dikin û yê xwe hazir dikin û hiçkê di xwe yê diheldayî da pêşwaziya heyva Remezanê bikin. Û tu hêşta yê nivistî di xeflet û bêagehiya xwe de. Û hêşta tu berdewam yê bêemriya Rebbê xwe dikey Subhane we Teala. Tu dê çî şikayîta xwe beye dev mirova. Dê gazindêt xwe bo mirova key û meşakilêt xwe dê bi wana beyî. Maneya hejîye, tu li beramber Rebbil Alemîn bi rawestî, sucdekê bo Xwedê Teala bibey û gazindêt xwe bo Rebbil Alemîn bikey, bo Melîkul Mulûk bikey, yê ku hemî tişt pê çêdibin, şikayeta xwe bo wî bibey, meşakilêt xwe bo wî bibêjî, Wescud weqterib, sucdê bo Xwedê bibe dê nêzîkî Rebbil Alemîn bî Subhane we Teala. Hişyar be ji vê çendê, hişyar be ji vê çendê ku tu bibîye ji mirovêt vemayî. Bibîye ji wan kesa ev ê di vê xweşî û lezzeta henê ji dest den. Ku lezzeta rawestiyana li beramberî Rebbil Alemîn e Subhane we Teala. Û baş bizane aqîbe û dumahîka vê şola tu li ser gelek geleka xirab û xeter e. Fexelefe min ba'dihim xelfun eda'u s-salate wettebe'u s-şehewati fesewfe yelqewne geyya. Yanî piştî van pêxemberê tenê aleyhimus-salat wes-selam Hinde mirovê dî hatin, cîlekê dî hat, ev mirovê tenê di hosa bûn nivêjê di xwe tê dibirin û li dîv şehewatê di xwe diçûn, aha ev kesê tenê dê gehne ezabeka bi êş û ya dijwar. Ya tariken li salatîhî inne salate leteştekî ve teqûlu fî ewqatîha Allahu yel'enu tarikî. Ya ew kesê di ku Hîn nivêja nekin. Ya ew kesê ku tu nivêja nekey, baş bizane nivêj şikayîta diketin. Gazinda xwe dibete def Rebbil Alemîn û di wextê xwe de dibêjîtin, Eyne nivêjker, hindike Rebbil Alemîne le'neta li wî diketin yê ku min neketin. Lewma. Biryarê bide, birayê bisurman, ku tu uha evrûke dest pê bikey, tewbe bikey. Here destnivêjeka taza bişû, were li ber destê Rebbil Alemîn bi raweste û bo Rebbê xwe nivêjekî encam bide. Bizane dê dilê te çend mirtah bîtin. Bizane tu dê çend rehet bî, singê te dê çend berfireh bîtin, dê çend hest bi xweşî û rehetî û bextewerî û seadetê key. Tewbe bike şnûke û bila ev Remezane bi ser te de neyête xwar û îlla te ya tewbe kirî, te qesda nivêja kirî û tu yê bûye ji mirovêt nivêjker. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.